Partiya Demokratîka Gelan HDP salvegera tayînkirina qayûman da li Amedê komxebateke darxist. Gelek şaredarên HDP ku ciyan da qayûm hatin tayînkirinê di vê komcivînê de li ser polîtikayên hember qayûman nîqaşan kirin. Wekî ku tê zanîn di tebaxa sala 2019 biryara Wezareta Karê Navxwe şaredarên HDP şikar hatin stendin û cara duyê qayûm dan ser şaredariyên HDP. Li sala 2016 de cara pêşî bi biryara hikmê qanûnê de qayûm dabûn ser 95 şaredariyên HDP û di sala 2019 de bi biryara Wezareta Navxwe cara duyê qayûm dan ser 49 şaredariyan. Ev şaredarê berê bajaroka Kayapınarê Necatî Pirinçoğlu axaftan xêlhatînê kir û daxuya kirin tayînkirina qayûm siyaseteka îdeolojîk el hember siyaseta Kurdan. Rejima qayûm li Kurdistanê wek laboratuwarê diceribînin û xwe dikin wek rejimek nû ana AKP me hebe rastî jî wek qayûmekê li ser Tirkiye û wî havî jî Ev şaredarê berê Sêrtê Tuncer Bakırhan jî axivî û destnîşan kir sîstema qayûm xespa îrada gele. Artık Kürtlerin bir sorunu değildir. Qayûm êdî nebtine pirzgirêkeka Kurda ye. Qayûm bûye rejêmeka siyaseta zordarî ye. Têkoşana dijî qayûman jî êdî têkoşaneka gelemperî ye. Dazanî weka hicret şerê xendekan destnîşan kirine ji bo tayînkirina qayûman û got ev hicret bû ji ber ku hemî kar û barê şaredariya eşkere bû û vekirî bû ji ber ku her dem müfettîş li şaredariyên HDP bûn qelem bi qelem her tiştê wan dibin kontrolê dabûn. Li gorî baweriya Tuncer Bakırhan bingeha destdirêjiya şaredariyên Kurdan pişta xwe ji pênasekirina welatîbûna di nav destûra bingehîna Tirkiyeyê de distîne. Niye Kürt kurumlarını Çima sazî û dezgehên Kurdan digirin? Çima li pêşiyê dest bi ser pertûxane û dibistanên Kurdan digirin? Çima dibin asteng ku zarokên me fêrî perwerda Kurdî û Erebî bibin? Ji ber ku camêran di destûrê xwe de bicihkirîne ku li Tirkiye her kesek Türk e. Lê heta em li ser vê xakê hebîn. Neferek Kurd jî bimîne ew her duê Kurd bimîne. Em dijî siyaseta tekane ne. Em her li hember têkoşana faşîsta têkoşana xwe bikîn. Em Kurdîn, erê Türk jî birê me ne, lê em dixwazîn bibîn xwedî mafekî wek hev. Ev şaredarê wanê Mustafa Avcı polîtikayên qayûm bu heşîro vekir. Gel dixwaze xwe ser xwe bigire. Xwe birêve bihere. Bi sazîkî îdara xwe bike. Tebî eva karî eva gêrî Enqerê nayê ji ber wî jî Kurdek li kî derê dibe bira bibe wexta bibe xwedî însiyatîv bikaribe ser lingê xwe bisekine xwe rêva bihere îdare bike têra xwe bike Enqere vîya qebûl nake. Hêjay gotine ku HDP heman komxebatê wê li Stenbolê jî li darbixe. Da ku piştgiriya gel bistîne li seran serê Tirkiyeyê. Ev şaredarî berê yê bajaroka Yenîşehirê destnîşan kir ku ew ji bo van xebatan jî deneng vane lê heman demê de ev xebat di qîmeta xwe rexnekirinê de ye. Kemasî çi bû rexnedayên çi ye serme em karin vêya jî bêjin ev kemasiyê yani rejima qayûm çi ye çinin e tenê li ser şaredariye ye ya jî tev gel û vî welatî tevahî ye ev ya me baş negot ji gel ra ev kemasî heye ji xwe him li vir him li bajarên din ev komxebatê min hene em ê ev rexnedayîne jî aslında bidin. Endama rêveberiya HDP hediye Karaslan jî ziyana polîtika qayûman li ser ziman çand û rêveberiyên Kurdan bi gotarek pêşkêş kir. Komxebata şaredarên berê li hember polîtikayên qayûman wê li Amedê di roj bidome. Xecî Canfarqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.